Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Gelo hûn jî qet pê re rû bi rû man heyan jî hûn nava jiyanê de rast hatine hin kes hene bi kirin sekin û gotina xwe heya êvarê felsefe dikin lê dema hûn gotinekê dikin yan şirovek mijarekê şirove rewşekê şirove dikin ji we re dibêjin Tu felsefê re mijûl nebe yan jî felsefe neke. Ev çima dikarin wisa bêjin yan jî wisa bikin? Ji ber ku ew xwe ji ser we re divînin. Xwe zane dibînin, xwende dibînin, ev hinekî wan qurre dike. Bi wê qurretiyê, bi wê bitirîtiyê dikarin vê we re bêjin. Lê divê hûn guh nedin wan. Felsefe ne tenê di destê wan de ye waye ji aliyê wan ve tê kirinê û ne jî wekî ku hinekî wekî klasîk lê dinêrin felsefe tenê bi serdema antîka Yunana de ji aliyê fîlozofê klasîk ve hatiye kirinê ne jî wexta serdema navîn û serdema hevçaxa nêz ve fîlozofê nav û dengê navê wan tê zanîn weliyê wan ve hatiye kirinê. Felsefe şirovekirina jiyanê giştî bi xwe ye. Heya ku jiyan heve, felsefe jî her heve. Me got awayê şirovekirina tişt, bûyer û rewşan e. Ser esasê çawabûnê yanê meriv lê dikole bê ka çawa bûye û çawa dive. Heya ev fikra bi meriva re heve, jiyan bidome felsefe jî heve û her kesî dikare hûn guh nedin wana. Hûn jî dikarin felsefe bikin ku dikin jî. Li gor min gelek kurd pêşiyê kurd e û yî kurdêk îro dijîn jî yek qe nexwendene jî ji wan xwendeyê qurre baştir felsefe dikin. Dikarin bikin û dikin jî. Gelek gotinên pêşiya henin û lê bikolin û çend gotinên pêşiya bînin cem hev du, pêşiyê Kurd a bînin cem hev du, hûn ê tê bigihêjin ku ji çend pirtûkên wan fîlozofên navdar derbastir dikin derberê jiyanê de gotinên dihat di cî de û şiroveyê herî rast û rasteqîn kirine. Bêguman ez ne dijî wan fîlozofan im û rêzdariyeke min jî li hember wan heye. Lê ez îro qala wan nekim. Mîna hinekî klasîk qalê dikim felsefe qey felsefe tenê ji aliyê wan ve tê kirin, hatiye kirin û tê kirin. Na, felsefe ne tenê aliyê fîlozofê Yunan ve hatiye kirin û ji ne jî serdema navîn û jî hevçax jî. Ji ber wê ez ê were qala Thales, Sokrates, Arîsto, Platon yan jî Spinoza, Kant, Hegel, Nietzsche û yên wê nekim. Bêguman cî bê meriv ji wan jî sûd werdigire lê ji yên bo min esas Xanî Baba ye, Suhrewerdî ye û pêşiyê Kurdan in ku min gava din jî qalê kir gelek gelek şirovê qenc di cî de di derberê jiyanê de, derberê bûyerê de kirine û me re mîra tiştine ku em îro jê sûd werdigirin û pêşiya xwe dibînin. Niha em werin mijara xwe. Mijara me me gotibû em ê hinek jiyanê vekolin ya jî lê bikolin bê ka jiyana îroyîn de çi dibe, çi diqewime. Rewş çi ye? Wekî tê zanîn bi salan e yan jî bi hezaran salan e civak li ser hin kategoriyan re tê şirovekirin. Fîlozof, zanyar û pisporê mijarê civakê wisa kategorî dikin û ser esasê kategoriyan re dabeş dikin û şirove dikin. Mengîwar û pêzewar yanî îdealîst û materyalîst, sosyalîst û kapîtalîst, gundî û bajarî, bûrjûwazî û gundî, kedkar û kedxwir her wekî din gelek kategoriyê civakê hene û pê civak tê şirovekirin. Heya niha vî awayî hatiye şirovekirin. Lê îro roja me de Ev hinekî ji holê re rabûne êdî. Gund û bajar wekî hev bûne. Êdî ew xetê diyar yê navbera sosyalîst û kapîtalîstan jî rabûne. Sosyalîzm êdî zêde serwer nîne di ser rûyê dinyayê. Yan jî ew ê tundrev û lîberal jî nêzî hev bûne. Cî tê ew ê lîberal û tundrev tev digerin. Yan jî cî tê ew ê tundrev mîna lîberal jî dikarin tev bigerin. Yê du serê meriva jê dikirin îro têne divin siyasetmedar tiştê lîberal jî dibêjin tiştê wisa hinek wana di nermî jî tiştê nerm jî dibêjin. Yan jî gundî bajarî êdî bûne yek yan jî nizam dewlemend Dewlemendî û ew jî kategoriyê din in ku îro cî diguherin gelek ca. Lê îro esasî du hew kategoriyê nû rû dane ku hêjayî serpêşandinê ne. Yek, xweşbîniya saziyarî, du reşbîniya tekekesî. Yanê yê ku tekekes in, yek kategoriya tekekes heye, yek jî kategoriya saziya heye. Yê xwe yê saziya. Ew ne kategorî dik cî digirin, yê tekekes in ne xwediyê tiştekî ne jî yan jî ne xwediyê sazî, dezgah û dewlet in, rêxistin in ew jî kategorîke din cî digirin. Yên îro xwediyê sazî, dezge û dewlet in xweşbîn in. Ji bo wan xweşbextiyek e ew li wir in û bextewar in, xwediyê her tiştî ne. Rehet in, her tişt li gor dilê wan dibe ji ber wê xweşbîn in. Jiyana heyî diparêzin divê bila wisa jî bidome. Û ji yê din jî yê teke kes jî dixwazin ew ji gor dilê wan tev bigerin. Lê ew bikin jî nekin jî nikarin wisa tev bigerin. Lewra yê teke kes debara xwe ne rojane bi zehmetî dikin. Derbeder in, pêkutekiyan re, zordariyan re rû bi rû dimînin. Weke wana ne xwedî derfet in. Kedê didin, zêde zêde kedê didin lê muqabilî keda wana destkeftinê wana nînin. Ji ber wê ye tim gilî gilî gazin in û ev jî meriv çi bijî, çawa bijî yan jî çawa meriv ji wisa dibe û reşbîn in. Yanî îro du hew kategoriyê nû hene bo ser navê meriva xweşbînî û reşbînî du xetê diyar in. Gelekî diyar in bi rastî jî gelek gelekî diyar in. Yê xwedî sazî, dezge û rêxistin û dewlet tim xweşbîn in salê li gor wana her tişt li dar e, rewş baş e, erênî ye, divê wisa jî bidome. Lê li gor yên mayîn ê dijî wana yê tekekes in ev rewş ne wisa nîne. Ber vê ye ew reşbîn in. Her ku diçe rewşa wan jî girantir dibe hê xerabtir dibe. Ev kategoriyên nû cîwarê divê meriv serê xwe pê re biêşîne ka lê binêre ev kategorî heya kê ye li navbera wan de vê gavê rikeberiyeke ça heye. Yan jî ev rikeberiya heyî wê gelo hê diyartir bibe, rewşê baştir bike û xerabtir bike. Ew jî mijara rojê bê dema bê ye, em ê wê jî dema bê de bivînin. Dem baş.